Li gor karbidestên dewletê piştî erdheja wêrankar ya Mereşê li bajarê Entebê 581 avahî hilweşiyane û herî kêm 468 kesan canê xwe ji dest daye. Ji vê apartmanê roja destpêkê du kes sax jê hatine rizgarkirin. Lê rûniştvan dibêjin ku di nava vî avahî de 16 malbat hebûn. Ev malbat jî li ber xirabeyên avahiyan sekinîne û hêvî dikin ku xizmên wan sax rizgar bin. Abim var. Birayê min û hevjîna wî niha di bin xirabeyan de ne. Ew li qata siya bûn. Di destpêkê de telefonên wan lê dida, piştî demekê din telefonên wan qut bûn. Wan qet bersiv nedan û em nizanin çi li wan hat. Xebatên rizgarkirinê ji aliyê Rêveberiya Rewşa Awarte û Felaketê ya Tirkiyê AFADê ve tê rêvebirin. Ew xirbeyan hêdî hêdî radikin û bi kamyonan ji cihê bûyerê dûr dixin. Lê her kêliyên demî bo rizgarkirina kesên di bin xirabeyan de bo jiyana wan pir girîng e. En büyük deprem felaketidir. Wezîrê Hewirdorê û Bajarvaniyê Murat Kurum li gel bajarvana Entebê Fatma Şahîn got ku ew pêdiviyên mexdûrên erdhejê çareser dikin û wan li bajêr 13,000 betanî, 4,000 kon gihandiye destê mexdûrên erdhejê. Lê niha yek ji pirsgirêkên herî mezin ew e ku nan dest nakeve. Wek di dîmenan de jî tê dîtin, hejmarek zêde rûniştvan li vê derê demek dirêj dora xwe disekinin heya nan bikerin. Lê gava dora wa jî tê tenê serê kesekê 5 nan didinê û heya roja dî û ev jî dibe sedema nerazîbûnan û bajarvaniya vê derê ya Entebê rexne dikin. İlk günden beri ya. Ji roja destpêkê were me ne kon, ne av, ne gaz, ne benzîn, ne jî xwarin me ne wergirtiye. Ji xwe me dest ji hemû tiştan berdan, nanê zuha dest me nakeve. Binêre ev nîv saete ez di benda nanim û tenê mafê min yê kirîna 5 nana heye. Qaşo navdariya xwarinên Entabê li cîhanê belav bûye, dest ji van berdin. Çawa çêdibe bajarvaniya Entabê tenê nikare nan pêje û belav bike. Piraniya rûniştvanan ji ber metirsiya erdhejan neçar dimînin ku şevên zivistanê di nava otomobîlên xwe de derbas bikin. Ji ber wê li ber îstasyonên sotomeniyê hejmarek otomobîl dibin rêz. Piraniya caran benzîn an ji mazot têra naket û otomobîl bê sotomenî dimînin û ew bi rû bi rûya sarmaya zivistanê dimînin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Enteb.